Hûn gudariya Radyoyê Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoyê Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê 15 Hezîranê ye gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Deh Hezîrana 2019 merasîmeke mezin û bomedabûna bi sedan mêwanên Kurdistanê, Iraqê û cîhanê Serokê Hilbijartî yê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî sonda yasayî xwar û weke Serokê Herêma Kurdistanê dest bi kar kir. Merasîma sondxwarina Serokê Herêma Kurdistanê bû cihê bala mêdyan cîhanê. Rê û risma sondxwarinê civîna Parlamentoya Kurdistanê de bi rê ve çû. Zêdetirî 20 rojan amadekarî bi rêxistina vê merasîm hatiye kirin û li ser asta cîhanê 1200 mêwan hatine vexwendin ku tenê 100 kes ji wan ji PDK'ê bûn. Dîroka Herêma Kurdistanê û Iraqê de mezintirîn protokol dibe û cara yekem e ku merasîmên vî awayî tê rêxistin û armanc jî ev e ku bibe derfetek ji bo nîşandana Herêma Kurdistanê û dezgehê wê yê bilind bo hemû cîhanê. Merasîma sondxwarina Nêçîrvan Barzanî li Hewlêrê saeta 11 hola Seed Ebdullah bi rê ve çû û ji bilî Serokê Partî Demokrat ya Kurdistanê Mesûd Barzanî, Serokkomarê Iraqê Berhem Salih, Nûnerê Serokwezîrê Iraqê, Serokê Parlamentoya Iraqê û çend mêvanên biyanî jî gotarên xwe pêşkêş kirin û pişt re Nêçîrvan Barzanî di gotarekê de armancên xwe bo çar salên dahatû eşkere kir. Ser asta Iraq û cîhanê jî her yek ji Wezîrê Derve yê Tirkiyê, Wezîrê Derve yê Almanyê, Serokê Parlamentoya Iraqê, Serokê Tevgera Hikmê û piraniya bayloz û konsulên Iraq û Herêma Kurdistanê beşdarî merasîmê bûn. Serok Mesûd Barzanî piştî sondxwarina yasayî ya Nêçîrvan Barzanî gotarek pêşkêş kir û got, Ez pîrozbayê Nêçîrvan Barzanî dikim û serketinê ji wî re dixwazim. Ez bi her awayî dê piştgiriya Nêçîrvan Barzanî bikim. Nêçîrvan Îdrîs Mistefa Barzanî roja 29 Gulana 2019 piraniya dengan ji aliyê Parlamentoya Kurdistanê hat hilbijartin heta dema Herêma Kurdistanê dibe xwedî destûrê xwe. Nêçîrvan Barzanî nebî rêberî netewa Kurd û damezrênarê Partî Demokrat ya Kurdistanê Mistefa Barzanî ye û kurê serokê pêşeng yê Partî Demokrat ya Kurdistanê Îdrîs Barzanî ye. Sala 1966an gundê Barzan ji dayik bûbû. Sala 1975an Nêçîrvan Barzanî gel malbeta xwe û bi deh hezaran Kurdên Iraqê ji ber çewisandina rejîma Baas ya Iraqê derbazî Îranê bûn. Ev ciwanekî zîrek bû hem di nava Yektiya Xwendekar û lavên Demokratiyên Kurdistanê de hem jî di nav Partî Demokrata Kurdistanê de. Ew xortekî gelek çalak bû ji ber vî yekê sala 1989 Kongreya Dehan de wek endamê Polîtbûroya PDK'ê hat hilbijartin û di Kongreya Sêzdan de bû cigirê serokê partiyê. Nêçîrvan Barzanî bi wayekî aktîv Eniya Silêmaniyê beşdarî raperîna 1991ê bû. Her wiha di qonaxê piştî raperînê de jî ji alî hinek kesan ve wek endezyarê avakirinê dihat nasandin. Nêçîrvan Barzanî sala 1996 a heta 1999ê wek cîgirê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê rasterast tevî karê hikûmetê bû. Di wê demê de li gel dijwarbûna qonaxê wek karakterekî diyar di nava hikûmetê hate naskirin û dengê wî gelek bilind bû. Pişt re jî sala 1999 a heta 2005 di kabîneya çaran de bû. Nêçîrvan Barzanî wek siyasetmedarekî geşbîn û xwedî îrade tê naskirin. Ev vê yekê navdareke bi nermî, tolerans, danûstandinê li gel hêz û aliyên cuda dike. Dema alozî û nakokiyên siyasî yên Kurdistanê de wî weke karakterekî navbînkar rola xwe lîst. Dema ku ev danûstandinekê de tê dîtin hem xelkên Kurdistanê hem jî ji derve êdî her kes digihîje wê bawerî ku ji van danûstandinan çareserî derdikeve. Rêbertiya her di kabînê de 50 2006 heta 2009 û kabîneta hefta ji 2012 heta 2014 kiribû. Nêçîrvan Barzanî Hezîrana 2014 wek Serokwezîrê Herêma Kurdistanê hatibû destnîşankirin. Nêçîrvan Barzanî Nebîle Barzanî re zeviciye û sê kur û du keçikên wî hene. Zimanê Kurdî, Fransî, Erebî û Îngilîzî dizane. Ji projeyên Serokwezîr Nêçîrvan Barzanî yên mezin avakirina balafirxaneyên navdewletî ya Hewlêrê û Silêmanî bûn. Du projeyên elektrîkê yên 29 megawatt hatin çêkirin. Ji 2500 gundên wêrankirî yên Kurdistanê 1600 gund hatin avakirin. Di nava sê salan de sê milyon dar hatin çandin, 292 kampanya hatin tomarkirin û hejmara wan gihîşte 553 kampanyan. Di warê hikimdariyê de jî çend rêvebiriyên stratejî yên Nêçîrvan Barzanî. Barzanî hebûn, taybetî di warê tenduristî û perwerdayê de. Ji ber mezinbûna pêgeha aborî ya Kurdistanê û aramî û siyaseta enerjiyê pêwendiyên gel welatên cîhanê berfirehtir bûn. Niha li paytexta Herêma Kurdistanê zêdetirî 30 konsulxane û nûneretiyên welatan hene, yek ji wan Amerîka ye. Ev niha konsulxaneya xwe ya herî mezin li Hewlêrê ava dike. Li ser asta civakî jî karekî baş kir. Weke redkirina tunditiyê li hemberî welatiyan, parastina mafê jinan, cîkirina siyaseta parastina jîngeh û xwezayê di siyaseta hikimdarî ya Nêçîrvan Barzanî de rengekî xweş da. Nêçîrvan Barzanî di projeyên xwe avadankrina Kurdistanê de nesekinî, rê hatine avakirin û xizmeteke mezin ji welatiyan re pêşkêş kir. Bajarên Kurdistanê xweşik bûn, avakirina tunêlan çûn û hatinê rehet kir. Di demekê de ku krîza aborî û şerê DAIŞ'ê gelekî dijwar bû, lê hemberî wê rewşa dijwar îradeya avakirinê zêdetir bû. Li Hewlêrê cadeye 120 metrê hat çêkirin. Dîsa li Hewlêra paytext otostrada 150 metrê jî dest pê kir. Nêçîrvan Barzanî qonaxên gelekî dijwar weke hatina DAIŞ'ê, hatina du mîlyon koçber û penaberan ji bo Kurdistanê û daketina nirxê petrolê ji bo 25 dolaran baramî, bînfireyî û aqilane bi xwe bawerî di kabîneta 80 ya Hikûmeta Kurdistanê de ev qonax hemû derbas kirin. Piştî referenduma serxwebûna Kurdistanê û dijatîkirina wê ji aliyê welatên cînar ve, dema ku piraniya dewletan pişta xwe dan gelê Kurd, Nêçîrvan Barzanî dîsa di lûtkeya bêhêvîbûna herî zêde ya hemwelatiyan de ev bi roleke mezin rabû Kurdistan dubare rakire ser piyan û hebûna statuya Herêma Kurdistanê parast û careke din pêwendî bi welatên navçeyê û hêzên mezin yên cîhanê re. Nêçîrvan Barzanî bi wê yekê tê naskirin ku mirovekî rehet e, vekiriye, Di nava xelkê ye, ji xelkê gelekî nêzîk e, gelekî jê hez kiriye. Pêwendiyên wî yên nerm û berfireh bi kesayetî û civaka Kurdistanê re hene. Nêçîrvan Barzanî li ser asta Kurdistanê davakirina danûstandinan û çêkirina aşîtiyê de bi roleke sereke rabû. Ser asta navçeyê û cîhanê jî metoda diyalogê û şev têgihîştinekê bi balans pir bi civanî parast û birêva bir. Serok Mesûd Barzanî di rêwrisma sondxwarina Herêma Kurdistanê gotarek pêşkêş kir û piştevanî da Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî. Serok Barzanî di gotara xwe de ragihand, Di encama hilbijartina 30 Îlonê di proseyeke demokratîk de Parlamentoya Kurdistanê hat hilbijartin û îro jî Serokê Herêma Kurdistanê sonda yasayî xwar. Ewî got, Pişt re jî pêngavên damezrandina kabîneta nû ya ya hikûmeta herêmê dest pê dike. Pîrozbayî Nêçîrvan Barzanî dikim, ji bilî hêviya serkeftinê jî re dixwazim bi hemû karîna xwe piştevaniyê lê dikim. Daxwaz ji hikûmeta herêmê û hikûmeta federalî ya Iraqê jî kir, her çi zûtir ev pirsgirêkên mane bêne çareserkirin. Bi taybet pirsgirêkên navçeyên Kurdistanî yên li dervayî îdareya Herêma Kurdistanê de hene ku demeke kûrtir dibin û cihê metirsiyê cidî ye. Sondxwarina yasayî ya Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û destkarbûna wî di medya cîhanî de deng veda. Medya cîhanî girîngiyeke zêde bi meresîma sondxwarina Nêçîrvan Barzanî wek Serokê Herêma Kurdistanê daye. Ajansên navdewletî, rojname û malperên din yên Îraq, navçe û cîhanê jî girîngî bi destkarbûna Nêçîrvan Barzanî wek Serokê Herêma Kurdistanê daye û serokatî jî pîrozbayî li Serokê nû yê Herêma Kurdistanê dikin. Nûnerên Kurdên Swêda berî tevî şayiya hilbijartina Serokkomarê Kurdistanê bûn. Delegasyona Federasyona Navnetewî ya Diyasporayên Kurdan bi xwendina fermî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê gihîşte Hewlêrê û tevî meresîma sondxwarina Serokê Herêma Kurdistanê bû. Di nava şanda federasyonê de Serokê Federasyonê Akademîsyan Kinyazî Îbrahîm Mirzoyev, cîgirê wî Redaktorê Sereke ya Malpera Riya Teze Yurayê Şamil Nabîyev û Ramazan Sehîdev, Profesor Ezîzê Ziyo Bedirxan, Barzanî Nabîyev û Ezîmê Şemo Abdulayev bûn. Roja Sêşemê 11 Hezîranê Serok Mesûd Barzanî pêşweziya şanda Federasyona Navnetewî ya Kurdên Welatên Swêda Berê ya bi serokatiya Doktor Kinyaz Îbrahîm Mîrzoyev kir. Hevdîtinê de şanda mêvanan pîrozbaya bijartina Nêçîrvan Barzanî wekî Serokê nû yê Herêma Kurdistanê li Serok Barzanî kir. Herwiha spasî Serok Barzanî kirin ku bi navê parastina gelê Kurdistanê de xebat û keda pêşmergeyên rêzdar ya dûr û dirêj heye û Serok Barzanî bi cihê hêviya hemû Kurdekî li cîhanê de vezîf kirin. Daxwaz jî kirin ku pêwendiyên van yê di navbera Herêma Kurdistanê û Kurdên Rûsyê û Asya Navîn û diyasporaya Kurdî ya dervayê Kurdistanê de pêştir bibe. Ji alî xwe ve Serok Mesûd Barzanî spasî şanda mêvanan kir û ragihand, Kurdên welatên Swêda berê beşekî ezîz yê gelê Kurdistanê ne û wan pêgeh û girîngiyeke taybet ji bo Herêma Kurdistanê heye. Ji bilî balkişandina ser dîroka pir bi êş ya gelê Kurd, wî yekê xiste rû ku ev azadî û pêşweçûna niha li Herêma Kurdistanê heye, berhema xweragiriya xelk û. qeyremaniya Hêza Pêşmergeyên Kurdistanê ye. Şanda Federasyona Navnetewî ya Kurdên Welatên Swêda Berê, serîk li mexbera siyasetmedarê Kurd yê bi nav û deng yê Swêda Berê Wekîl Mustafayev li bajarê Hewlêrê xist û goristana wî bi baqê gulawa xemiland. Aliyên siyasî yên Iraqê li bijartina Nêçîrvan Barzanî wek Serokê Herêma Kurdistanê weke destpêka qonaxeke nû dibînin û dibêjin, Serokê nû yê Herêma Kurdistanê dikare pirsgirêkên heyî yên navbera Hewlêr û Bexdayê çareser bike. Parlamenterê Tevgera Hikmê Elî Bedirî ku Emer Hekîm serokatiya wê dike, Parlamenterê Hevpeymaniya Dewleta Yasa Elî Edîb ji ku Nûrî Malikî serokatiya wê dike, Parlamenterê Eniya Niştîmanî Abdullah Xerbît pêşwaziyê li bijartina Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî dikin. Bi nêrîna wan serdema wî de pêwendiyên navbera Hikûmeta Federal û Hewlêrê pêstir dibin. Bi helkefta destkarbûna Nêçîrvan Barzanî weke Serokê Herêma Kurdistanê, Peyamên pîrozbayî ji bo Nêçîrvan Barzanî berdewam in û di nav de jî gelek kesayetên payebilind û navdar ser asta herêmî û navdewletî. Di nameyekê de Wezîrê Derve yê Japanê Taro Kono pîrozbayî Nêçîrvan Barzanî kir ku sonda yasayî xwar û bi fermî weke Serokê Herêma Kurdistanê dest bi kar kir û hêviya serkeftinê derkên nû de ji Nêçîrvan Barzanî re xwest. Çarşemê donzdeh Hezîranê di pêwendiyeke telefonî de li gel Nêçîrvan Barzanî, Doktor Andrew Morrison, Wezîrê Dewleta Brîtanyê bo Karûbarê Rojhilata Navîn û Pêxistina Navdewletî bi navê Hikûmeta Brîtanyê pîrozbayî Nêçîrvan Barzanî kir û hêviya serkeftinê bo wî xwest di erk û posta nû de. Sekretarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Antonio Guterres nameyekê de pîrozbayî li Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî dike û radigihîne, Pêkanîna bilez ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibe sedema xurtbûna van serkeftinên dijî DAIŞ'ê ku qadên şer de bi dest hatine. Serokkomarê Fransê Emmanuel Macron pîrozbayî li Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî kir û derkevî ya nû da serkeftin jê re xwest. Macron her wiha got ku welatê wî bi hemû siyanên xwe piştewaniya Nêçîrvan Barzanî bike. Wezîrê Derve yê Vatîkanê Kardînal Pietro Parolin pîrozbayî li Nêçîrvan Barzanî kir û hêviya serkeftinê posta wî ya nû da xwest. Serokê Giştî yê Partiya Gel ya Komarî Kemal Kiliçdaroglu pêwendiyeke telefonî de pîrozbayî li Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî kir û jê re serkeftin xwest. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî merasîmeke herêmî Mesrûr Barzanî pêkanîna kabîneta ya niha ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê boşdar kir. Navê Mesrûr Barzanî ji aliyê Fraksiyonê Partiya Demokrat ya Kurdistanê hatibû pêşkêşkirin û li Parlamentoya Kurdistanê piraniya dengan hatibû kandîdatkirin. Li gor fermana Parlamentoya Kurdistanê tenê 30 roj li pêş Mesrûr Barzanî heye heta kabîneta niha ya hikûmetê pêk bîne. Mesrûr Barzanî di dê Adara 1969 li gundê Dîlman ser navçeya Balekayetî ji dayik bûye. Bavê sê kur û keçekî ye. Sala 1985 an temenî 16 salî de bûye pêşmerge. Zanîngeha Amerîkî ya Washingtonê beşa zanistên siyasî xwendiye. Bawernameya masterê li ser aşitî û çareserkirina nakokiyan wergirtiye. Sala 1998 an wek endamê Komîteya Navendî ya PDK'ê hatiye hilbijartin. Ji sala 2010 a bûye endamê Polîtbüroya PDK'ê. Sala 2005 an Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî damezirandiye. Sala 2012 va bûye Serokê Encûmana Asayîşa Herêma Kurdistanê. Serokê Fermî yê Borda Zanîngeha Amerîkî ya Duhokê ye. Hefteya borî Serokwezîrê Iraqê pêşwaziyê li pêşveçûnên siyasî li Herêma Kurdistanê yên taybet bi hilbijartina Serokê Herêma Kurdistanê û namzedkirina Mesûd Barzanî jî bo Serokê Hikûmeta Herêmê Kurdistanê dike. Amerîka jî bi kandîdatkirina Mesûd Barzanî ji bo pêkanîna kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê xweşhal e. Ji aliyeke din ve Belçîka piştewaniya xwe ji kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê re nîşan da. Baylozê Belçîka, Yordanya û Iraqê Hendrik van de Wilde di twîtekê de nivîsî, Belçîka hevbeşeke rasteqîn ya kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya Mesrûr Barzanî û li ser asta navdewletî jî Belçîka piştevanê Hevlêrê dibe. Federasyona Komeleyên Navnetewî ya Kurdên Swêda berê konferansa xwe ya salane li bajarê Sankt Peterburga Rûsyayê bi xwederiya du rojan pêk anî. Civîna roja yekemî 6 Hezîranê de endamên Kurdistanê, Azerbaycanê, Ermenistanê, Qazaxistanê, Qirgizistanê, Belarûsyê, Rûsyayê beşdar bûn. Rojava civînê jî ev bûn, Pirsgirêka Kurd rojava ciyanê ya sedsala bîstyekan de. Pirsgirêkên Kurdên Swêda berê wekî gelê sirgûnkurî û sazkirina komîteyekê ji bo çareserkirina van pirsgirêkan. Hilbijartina endamên rêveber. rêvebirî û parvekirinê erkan, tesdîqkirina bernameya Federasyona Komeleyên Kurdan, amadekirina foruma ciwanan, amadekirina komîteya jinan ji bo astengkirinê asîmîlasyonê pêşxistina karên çandî û perwerdeyî, amadekirina derfetên perwerdeyî ji bo dûrva hînbûna zimanê kurdî. Derbarê karên Federasyona Komeleyên Kurdan, amadekirina komîsyonekê ji bo lêkolîna dîroka Kurdên Kafkasê û Sowêta berê bi giştî, bangewazî ji lîderên cîhanê re derbarê dagirkirina Kerkûk, Şengol û Efrînê de. Civîn bi xaftin û nirxandinên dewlemend derbarê mijaran de dom kir. Rûsya hişyariya alîkariyên leşkerî bo komên tundravê yên şerê rejîma Sûriyê dikin da Tirkiyê û gefa piştgirîdana hêzên Kurd li Tirkiyeyê xwar. Gor nûçeyê medya Îranê ku Fars News belav kiriye, Rûsya bi sedema ku Tirkiye alîkarî dide komên wekî Tahrîr El Şamê hişyariyeke vekirî daye Tirkiyê û gotiye eger ev alîkarî berdewam bikin ew ê jî piştgiriyê bidin hêzên Kurd. Di raportê de tê gotin ku Tirkiye piştgiriya leşkerî û lojîstîk dide koma çekdar Feylaq El Şamê jî û tê diyarkirin ji ber ku rêkeftina Soçî ya bo Idlîbê bi cî neaniye û binpê kiriye, Rûsyayê nota daye Tirkiyê û gotiye heger alîkariya bo komên cîhanê paş de nekişîne ev dê li Sûriyê piştgiriya hêzên Kurd bikin. Hêjayî bîrxistinê komên cîhadî di van demê dawî de êrîşê xwe yên ser hêzên rejîma Sûriyê li bakurî Rojavayê Hemayê û derdora Rêmêlanê zêde kirine. Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê Suleyman Soylu dibêje, ya ku her cûre alîkarî dide pkk Amerîka ye û şerê van ne pkk re ye lê bi Amerîkayê re ye. Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê Suleyman Soylu Stenbolê axivî û rexneyên tund Amerîkayê girt û eşkere kir, Amerîka fişereke aborî ya cidî li Tirkiyê dike û ji alîkî din ve jî piştgiriyeke berfireh dide pkk. Soylu got, Li gor we kî piştgiriya PKK'ê dike? Amerîka. Ez eşkere dikim. Ez wekî wezîrê navxwe yê wî welatî dibêjim, rîska vê gotinê çi be ez dilgirim ser xwe û dibêjim, ya ku akadîmiya ezmanî û sexlamiyê ji PKK'ê re ava kiriye Amerîka ye. Ya ku alîkariya lojîstîk û teknîkî dide PKK'ê Amerîka ye. Ya ku aqil û stratejî dide PKK'ê dîsa Amerîka ye. Û hûn wisa hezir nekin ku em PKK'ê re şer dikin. Na, şerê me bi Amerîkayê re ye. Em baş zanin şerê me bi kê re ye. Wezareta Bergirî ya Rûsyê bi daxuyaniyekê ragihand ku hêzên ezmanî yên Rûsyê di çarçoweya zanyariyên ku Tirkiyê dayî de çar êrîşên ezmanî pêk anîn. Di encama van êrîşan de çekdarên ku êrîşa xala çavnêrî ya Tirkiyê kirine hatin têkbirin. Her wiha daxuyaniyê de hatiye diyarkirin ku El Nusra hevalbendên wê bi ser ku agirbest heye êrîşa xala çavdêrî ya Tirkiyê kirin. Roja pêşemê li derdora Îdlîbê xalek çavdêrî ya Tirkiyê hatibû armanckirin û sê serbazên Tirkiyê hatibûn birîndarkirin. Wezareta Derve ya Tirkiyê diyar kiribû ev êrîş ji aliyê deverên di jêr kontrola rejîma Sûriyê de pêk hatine. Lê Rûsya diyar kir ku El Nusra kiriye û li ser zanyarî û daxwazên Tirkiyê êrîşî Nusra kiriye. Li gorî nûçeyê rojnameya Îngilîz, Guardian, Hêzên Sûriyê Demokratîk 12 zarokên sêviyên DAIŞ'ê radestî Fransayê kirin. Her wiha Holandayê jî piştrast kiriye ku du zarokên sêviyên DAIŞ'ê ji aliyê Hsitê ve hatine radestkirin. Guardianê eşkere kir ku zarokên hatine radestkirin yê herî mezinê van deh salî bûye û piştî demeke dirêj li kampên Rojavayê Kurdistanê mane. Nehê Hezîranê bo rayederên Fransî yên Wezareta Derve hatine radestkirin. Dîsa du zarokên din ji bo Holandayê bo şanda Holandî hatibû Rojava hatine radestkirin. Her wiha hat zanîn şeş zarokên çekdarên DAIŞ'ê yên esil Belçîkî ji aliyê Rêveberiya Xweser ve radestê hikûmeta Belçîkayê hatin kirin. Hêjayî gotinê ye hê jî hevlên bo dadgehkirina DAIŞ'ê destê HSD de girtine berdewam dikin û herî dawî hefteya borî li Stockholmê konferanseke navdewletî bo avakirina dadgeheke li Rojhilata Navîn ya darizandina DAIŞ'iyan hatibû lidarxistin. Baskê siyasî yê Hêzên Sûriyê Demokratîk, Meclîsa Sûriyê Demokratîk bersîv da daxîniyên nûnerê taybet bo Sûriyê yê Amerîkayê James Jeffrey ku gotibû ser herêma ewle bi Tirkiyeyê re gihîştî lihevkirinek heye. Rêveberê Meclîsa Sûriyê Demokratîk Ekrem Heso diyar kir ku li ser herêma hevle hîn lihevkirinekê çênebûye û got, Ji bo avakirina herêma ewle di navbera van û Amerîkayê de û di navbera Amerîka û dewletên din de hevdîtin berdewam dikin. Tirkiye herêmeke li gorî berjewendiyên xwe dixwaze. Tirkiye dixwaze herêma ewle ya ser erdê Sûriyê bin kontrola wan de be û leşkerên van li vir warin bi cî kirin. Rêveberê Meclîsa Sûriyê Demokratîk destnîşan kir, Em ne li bendê ne ku Amerîka ji daxwaziyên Tirkiyeyê re bêje erê. Nêrînên Amerîka û Tirkiyeyê ji bo herêma ewle cuda ne, ya me jî cuda ye. Li navçeyên Dêrik û Tirbespî yên Rojavayê Kurdistanê agir li zeviyên bi dehan gundan ket ku zeviyên şevitîne zêdetir e ji 100,000 doniman û tê pêşbînîkirin ku zirar û ziyanên wî agirî bi milyard lîrayên Sûriyê be. Roja Duşemê dehê Hezîranê agir bi zeviyên her du navçeyên Dêrikê Tirbespî ket. Di rojekê de 43 gund li her du navçeyên ketin bin hêza agir. Ba û bahozê agir li zeviyan gur kir û ji jêr kontrola xelkê tîmên vemirandinê derxist. Xelkê navçeyê bi amûrên berdest û derfetên kêm hevla vemirandina agir didin. Lê hêza agir ji wan mezintir bû û ew neçar kirin ku bi dilê şewitê li şewata zevên xwe temaşe bikin. Agir gihîştibû nêzîk bîrên petrolê û wê yekê asta metirsiyê bilind kiribû. Eger agir bîran girt, kareset mezintir dibe. Li gundê Dêrûn û Qilinga zeviyên 47 cotkaran şewitine ku rûbarên wan dike 119 hektar. Destpêka meresîma dirûna zeviyan va rojana ji ber agir rûbarekî mezin ji zeviyên cotkarên Rojavayê Kurdistanê dişewite. Çavdêr tekez dikin ku ev şewat plankirî ne. Zirar û ziyanên ku gihîştine herêmê dê bandoreke pir mezin li aboriya herêmê bikin û nişteciyên vê bixin ber pêleke din ya hejarî û koçberiyê. Hefteya borî li bajarê Meletî yê Bakurê Kurdistanê 43 kesên ku derbarê wan de biryara lêgerînê hatibû derxistin, hatin desteserkirin. Her wiha li Sêrt, Van, Êlî, Antalya, Mêrsîn û Stenbolê jî bi diya alîkirina PKK'ê biryara girtina 33 kesan hat dayîn. Li gor agahiyên berdest, tîmên Mudiriyata Şaxa Asayîşê ya Bajêr di navbera 24 Gulanê û nehê Hezîranê de li navendê hin kontrol kirin. Çarçoweya lêpirsîna li ser PKK, Serdozgeriya Komarê ya Dehê dijî kesên tê îdiakirin alîkariyê didin rêxistinê û rêxistinê fînanse dikin xebat hat meşandin. Xebatên lêgerîn û desteserkirina kesan hê jî berdewam e. Navçeyê dîrokî Hesenkeyf bin ava bendava Îlûsuyê de dimîne. Vê yekê dîrokeke 12,000 salî jî vinda dibe. Li gorî daxuyaniyên rayedarên dewleta Tirk, çêkirina bendavê ji bo aboriya navçeyê dê xêrdar be. Berpirsên Komeleya Çand û Xezayê Batmanê jî di bin avê de hiştina Heskîfê wekî tofana duyamîn pênase dikin. Navçeya Heskîfê ya Batmanê dê di bin ava bendava Îlûseyê de bimîne. Navçeyê ku dîroka wê digihîje beriya mîladê 10,000 salan, şopa ne şaristaniyên heye. Navçeya şikeft, dêr, mizgeft, hemam û pirên dîrokî cî dikirin. Lê ji bo ku berhemên dîrokî di bin avê de nemînin, ji bo ku Hesenkeyf di bin avê de nemîne, çalakvanan heta niha sê caran projeyê dane rawestandin. Lê belê bendavê Lûsiyê hat temamkirin û êdî dê beriyên bendavê werin girtin û dê Hesenkeyf dê bin avê de bimîne. Xebata çêkirina bendavê di sala 1954 an de dest pê kir. Niha xebatên dawî yên temamkirina bendavê tên kirin. Makîneyên kar derdora şikeftên dîrokî bendan çêdikin. Bendava Êlîsûyê 90 kîlometre ji Heskîfê dûr e, lê dema devkên bendavê hatin girtin, siyan du navçeyê dîrokî di bin avê de dimîne. Di nav 65 salan de piraniya şêniyên Heskîfê koç kirin. Dewletê heqê xanî û baxçeyên şêniyan daye wan û dixwaze Hesenkeyf cî bihêlin. Lê hîn jî Heskîfa nû nehatiye temamkirin, Heskîfa nû sê kîlometre ji Heskîfê dûr e. Bendav 33 kîlometre çargoşe mezin e. Li gor lêkolînan 80,000 kesên 108 gund, du bajarok û navçeyekê dijîn dê ji avê bandorê bibînin. Rayedarên dewleta Tirk ameje dikin ku bi temamkirina bendavê dê bi sed hezaran rûniştanên li Batman, Mêrdîn, Şirnex û Sêrtê bi avê bikaribin cotkariyê bikin û dê ev bajar ji aliyê aborî û civakî ve pêş ve biçe. Bendava Îlsûyê piştî bendavên Atatürk, Karakaya û Kebanê çaremîn bendava mezin ya herêmê ye. Deng û behsên ciyanê. Wezareta Bergirî ya Amerîka rawestandina rahênankirina firokvanên Tirkiyê li ser firokaya F 35 ragihand. Daxuyaniyekê Wezareta Bergirî ya Amerîkayê Pentagon tê gotin, rahênankirina firokvanên Tirkiyê li ser firokeya F 35 bingeha ezmanî Arizona hat rawestandin. Pentagon careke din Tirkiye agadar dike û dibêje, rahênankirina firokvanên Tirkiyê dest pê nake heta Tirkiye ji kirîna sîstema mûşekî ya Rûsî S 400 paş ve venekişe. Pentagon muleta heta 31 Tîrmeyê da Tirkiyê ji bo dest kirîna mûşekên S 400 berde û eger na jî sanksiyên darayî li ser Tirkiyê disepîne. Tirkiye ji hev dide sed firokeyên F 35 yên Amerîkî bi nirxê neh milyar dolar bikire. Wezareta Dadê ya Amerîka bo Brîtanyayê danerê WikiLeaksê Julian Assange radest bike bi weke fermî serlêdan kir. Karbidestên Brîtanyayê ji ajansa nûçeyên ya Reutersê serlêdana Amerîka piştrast kirin. Amerîka Assangeê bi pêkirina qanûnên sixurî û destxistina agahiyên hikûmetê tawanbar dike. Parêzerên Assange hîn derbarê serlêdanê ti daxuyanî nedane. Assange ku sala 2012 ve vir ve li Baylozxanaya Ekwador ya Londonê dima, çendek berê wî ji vir hatibû derxistin û desteserkirin. Pêşemî 13 Hezîranê du gemiyên petrolê li Derya Umanê rastî êrîşan hatine û ziyaneke mezin gihîştiye her du gemiyan. Kampaniyê xwediyê her du gemiyan ragihandiye, di encama biyaran de ti ziyanê canî çênebûne û tevaya karmendên gemiyê hatine rizgarkirin. Karvedanên li hember êrîşa ser gemiyên petrolê Derya Umanê berdewan in. Piştî bûyarê Amerîkayê ragihandibû. Ev agadarî bûyarê ne û ji nêzîk ve rewşê dişopînin. Mike Pompeo di konferanseke rojnamevanî de li Washingtonê got, Nirxandina me ev e ku Îran ji êrîşa ya bo ser gemiyên petrolê li Derya Umanê berpirsyar e. Pompeo her wiha Îran weke gefek mezin bo ser ewlehiya cîhanê bi nav kir û diyar kir, Îran gef e bo ser guhastina deryayî. Li aliyeke din Serokê Amerîkayê Donald Trump jî ragihand, Amerîka hêj bo rêkeftina bi Îranê re ne amade ye. Berdevkê Serekwezîra Brîtanyê jî ragihand, ev agadarî bûyarê ne û hewlên xwe didin da ku hûrgiliyên bûyarê bi tevayî bizanin. Berpirsa Siyaseta Derve ya Yekitiya Ewropayê Federica Mogherini jî got, Divê hemû alî xwe ragir bin ji ber ku pêdiviya navçeyê bi şer û nakokiyê nû tune ye. Wezareta Derve ya Fransayê jî daxwaz ji hemû aliyan kir ku xwe ragir bin û rewşê ber xirabbûnê ve nebin. Wezîrê Derve yê Almanya Heiko Maas jî ragihand, bûyara ku li Derya Umanê çêbûye cihê dilgiraniyê ye û tekez kir, divê derbarê wê bûyarê de lêkolîn were kirin. Rûsya jî li hember bûyarê bertek nîşand. Wezareta Derve ya Rûsyê derbarê her cure gunekarkirina bilez ya Îranê hişyarî da û daxuya kirin, nabe Îran wek berpirs di ber vê êrîşê were naskirin û tekez kir, divê rewş ber qonaxeke metirsîdar ve neçe. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsên hefteyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporê her va nûçeyên wan tevî. Careke din hefteya tê dîsa li ser vê navûnîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoyê Rêteze Bêlas Turkiye. Hetanî veşana nû bimîn di nava xêr û xweşiyê de.